gelekî mehrican hatin li dar xistinê li memleketê me li herêma me. Lê mehricaneke bû gelekî deng veda mehricana Midyada Mêrdînê. Ew bi konseran bi dawî bû bînerên ezîz. Kesê ku çûne mehricanê û konsera roja dawî gelekî hestên xweşik gotin. Rewşa dawî ya mehricanê çawa bi dawî bû em ê van yekan jî bînin ser ekranên we. Ev sernavbû gelek sernavên hêja hene me hazir kirine wê werin ser ekranên we kerem kin me dest pê kir. Li Midyada Mêrdînê bi hevkariya Qaymeqamî û Şaredariya Navçeyê sêmî mihrîcana çand û hunerê yan nav neteweyî hate li darxistinê. Roja dawî da bi hezaran kes li ciyê qadê bûn konseran bi konseran xatirata xwestinê. Li Midyada Mêrdînê sêmîn mihrîcana çand û hunerê ya navneteweyî hat li darxistin. Ji welêt û derwelêt gelek hestevlî mihrîcanê bûn. Mihrîcan bi hevkariya Qaymeqamî û Şaredarî hat li darxist. Beşdar bi roj li standan geriyan û ji xwe re amûrên cuda kirîn. Festîvaleka gelekî spehî çêbûya li vê derê herkes xwarina Midyadê, kultura Midyadê, el sanatiya Midyadê, dinya hemû pê elimî. Ev gelekî tişkî baş e. Beşdarên mihrîcanê bi şev jî bi konseran demeka xweş derbas kiri. Festîvala Goçêbûya Başkanê ma, Wesî Şahîn, Qaymeqanê ma, ev festîvala û rengî ser navê Misilmana Sûraniya Êziya Şêkiriya em gelekî kêfxweş in. Festîvala Midyadê gelekî xweş em dixwazin û her kes were vê de her car halo bê. Yego va organizasyona amade dike em gelekî jê spas dikin. Tiştê halo ji gencê me re ji miletê me re xweş derbas dibe. Di çarçoveya mihrîcanê de ji bo piştgiriya gelê Filistînê jî stand hatin danîn. Mihrîcana xweş bi konser û çalekiyên rengîn bi dawî bû.